Bismillahirrahmanirrahim. Di vê YouTubeê de em behsê meselakê dikin dereweke gelekî mezin e tarîxê de çêbû dibêje ku Îslam bi zorê şûrê werqasa li dinê pir bû. Di vê YouTubeê de ez ne qala ayetekê dikim ne hedîsekî tînime ziman. Feqat teqrîrek di dest min de heye ji Merkez Bio lil Ebhath, Bio Research Center. Va teqrîra di sala 2011 de derketî tê de cimartine çiqas misilman teqrîben li her dewletekê li dinê heye û ji me re yazî kirine çiqasan e. Û îcarê min ji wê teqrîrê min rabû va dewletê ku ez kên ha ji we re bibêjime çiqasa misilman tê de hebûn. Va dewletê ku ez dibêjime vana gişkî cêşê İslamê negişte wê derê. Yanî futuhat negiştine va dewletana gişkî. Gişkî yan bi bi rê ticarê misilmanan bûne yan reîs û serokê wî bajarî bî misilman û milet bû misilman yan wana wefdek şandine bi'that xwestine ji xelîfê İslamê yan ji dewletê İslamê gotine ji me re hinekî bişîne em xwe ho bikine İslamê. Li we dirêj nekim. Dewleta yekê di vê raportê me de Sengefora, Sengefora dewleteke li başûr û şerqê Asya, şerqê dinê, misilmanê tê de bi qase misilmanê li dewletê El Behrên û zêdeyî Behrên bi 66 hezar însanî misilman tê de heye. Dewleta Cenûb Efrîqya tê de misilman hene bi qasê misilmanê ku li dewletê El Behrên hene û zêde 82 hezar misilman tê de heye. Togo dewleteke li başûrê başûr û xerbê Efrîqê misilman ne tê de hene bi qasê misilmanî dewletê Behrên de. Yanî ku em dibêjin dewletê İslamî yanî dewletê El Behrên dewleteke misilman e. Di Togo de misilman ne hene bi qasê dewletê El Behrên û zêdeyî wan 172 hezar misilman tê de hene. Cîbûtî dewleteke Efrîqiye tê de misilman ne hene bi qasê dewletê Behrên û zêdey dorê teqrîben 20 hezar însanî misilman zêde ê dewletê Behrên di Cîbûtî de hene. Kanada dewleteke li qaret Amerîka ye tê de misilman ne hene bi qasê dewletê Behrên û zêde 185 hezar misilman tê de hene. El Kongo dewleteke li xerbî Efrîqê ye. Tê de misilman ne hene bi qase misilmanî dewletê Behrên û zêde 300 û tiştek yanî teqrîben bi qase dewletê El Behrên û nîvî misilmanê dewletê El Behrên tê de hene. El Arjentîn li Amerîka li Cenûbiyê tê de misilman ne hene bi qase misilmanê ku di dewletê Qeter de teqrîben hene. Sri Lanka dewleteke nêzikî Hindê ye. Tê de misilman ne hene bi qase misilmanê dewletê Behrên û bi qase misilmanê dewletê Qeter. Behrên û Qeter. Qase misilmanê her di dewletan de li Sri Lanka hene. Burma dewleteke li başûr û şerqê Asyayê ye. Ew dewletî hane ku dibêjin Muslimîn Rohingya ê hane ku gelekî belengaz in ji zulmê Bûzî ê ku di wir de tê de misilman ne hene bi qase misilmanê dewletê Qeter û dewletê Behrên bi hev re. Melawî dewleteke ew jî li başûr û şerqê Efrîqê ye misilman tê de hene bi qase misilmanê dewletê Qeter û misilmanê dewletê Behrên bi hev re û zêdetir. Benîn dewleteke li Efrîqê ye li xerb û başûrê Efrîqê Misilman ne tê de hene teqrîben bi qase misilmanê dewletî Libnan. Kînya dewleteke li şerq û başûrê Efrîqiya misilman ne tê de hene bi qasê misilmanê ku li dewletê Libnan. El Kamerûn dewleteke li xerbî Efrîqiye misilman ne tê de hene bi qase misilmanê dewletê Morîtanyayê Îslamî. Ghana dewleteke li xerbî Efrîqiye misilman ne tê de hene bi qase misilmanê dewletê Kuwêtê û dewletê Qeter bi hev re. Tayland dewleteke li başûr û şerqê Asya ye misilmanê tê de bi qase misilmanê dewletê Kuwêt û dewletê Qeter. Uganda dewleteke di orte û şerqê Efrîqî ye. Misilman ne tê de hene bi qase misilmanê dewletê Kuwêt û Qeter. Wana xwestin ji hakimê Misir Mihemed Elî ku ji wan re hinekan bişîne, grûpekî bişîn ku wana ho bikin İslamê û bibine misilman. Û wanî bûne misilman. Tanzanya dewleteke li şerq û başûrê Efrîqiya. Tenê tê de misilman hene bi qase misilmanê Felestîn û Libnan û Urdunê. Rûsya tê de misilman ne hene bi qase misilman ê dewletê Urdun û Lîbya û Îmarat. Ya bi hev re û hîn zêde. Malîzya misilmanê tê de bi qase misilmanê dewletê Urdun û Lîbya û Felestîn bi hev re. Ema Sîn, Sîn misilmanê ku tê de bi qase misilmanê dewletê Sûrî û misilmanê dewletê Libnan. Ema Sîn wana xwestin ji misilmana ku ji wan re wufûda bişînin yanî sefarata bişînin û wana hîn bikin îslamê û bibine misilman. Nîcîrya dewleteke li xerbî Efrîqya yanî xerb û başûr. Misilmanê di Nîcîrya tenê de bi qase misilmanê dewletê Siûdî carekê û careke din misilmanê dewletê Siûdî û û Yemenê û Behrên. Va misilmanê va dewletana gişkî ku gîş kome ser hevkî misilmanê Nîcîrya ji ê wan bîtir e. Sierra Leone Musulmanê tê de bi qase musulmanê Morîtanya û ê El Behrên. El Fîlîpîn dewleteke li şerqê Asyayê ye. Musulmanê tê de bi qase musulmanê El Behrên û El Îmarat. Ema Sahil El Ac, xerbî Efrîqya, fe musulmanê ku tê de bi qase musulmanê Urdunê û musulmanê Qetarê. Burkîna Faso dewleteke li xerbî Efrîqya. Misilmanê ku tê de bi qase ê dewletê Libnanê du caran yanî Libnan carekê careke din Libnanê û misilmanê dewletê Felestîn. Malî dewleteke li xerbî Efrîqê ye. Misilman ne tê de hene bi qase ê dewletê Felestîn û Urdun û Qetarê. Ma ji va dewletê hanê ku min ji we re parêzandine ji vê teqrîrê ji vê raportê. Dewletê Bengladeş dewleteke li xerbî Hindê ye. Bengladeş Bengal yanî misilmanê ku tê de tenê di dewletê Bengladeş bi qase misilmanê dewletê Misir. Misir tenê 80 milyon bû wê çaxê di 2011. Qase misilmanê Misir û Siûdî û Iraq û Tûnis û Qeter. Bengladeş tenê wer qasa misilman. 148 milyon fasla 607 hezar misilman tê de hebûn. Û vay dewletê ku min were gotine hîn dîsa kêmtirî misilmanê Bengladeş de. Hîn zêdeyî wanî dorê 460 hezarî tê de hene misilman. Ma ez tiştekî tenê wînime ziman. Misilmanê hane ku di va dewletê erebî ê ku niha dewletê erebî ê ser rûyê erdê mecmûeyê wan gişkiyan 332 hezar fasla 617 hezar misilmanek tê de heye. Yani di sala 2011 de. Wê çaxê va dewletî hanî ku min ji we re anîne ziman, vayê hane ku ne mumkin e ku yekî bi aqil yanî aqilê xwe hebe bêje ku cêşê îslamî gihîştî vê derê. Hinek ên pirre dûr in yanî merûf e dewletî hane ku cêşê îslamî gihîştinê ke. Va dewletana misilmanê hane ku tê de 365 milyon û 726 hezar însan misilman tê de hene. Yanî di va dewleta tenê xencê va dewletana yanî dikanî bêjî misilman di her dewletê dunê de heye maada li Vatîkan. Heta di Îsraîl de dewle misilman hene. Ema di va dewletana de tenê ê ku manî ziman bîtirî dewletê erebî misilmanê tê de bîtirî misilmanê dewletê erebî bi 33 milyon însan misilman tê de hene. Ana êdî ji me re bîlî bî ku bîlî bû ku va gotinê ku îslam bi zorê zorê werqasa pir re li dinê va gotineke derew e. Û teqrîben din he ê bîyo tê de dibêje ku el îslam huwe dînul ekser intişaran fil alem yanî misilman dînê îslamî dînê hanî ku ê en bîtir zû di dinê de bela dibe. Şûr kanî şûr kanî kijan şûra gîşte va dewletê ku ez ji we re dibêjim ku tê de bi zorê zorê bûne misilman. Erê şûrekî tenê heye ew şûra şûrî eqil û mantiq û delîl bi delîl û eqil û mantiq werqasa misilman pir dibine. Welhamdulillahî Rabbil Alemin.